Em rû bikin Tirkiye, em dizanin çend rojên borî ku namzetê opozisyonê ji bo hilbijartinên Serokatiya Tirkiye hat destnîşankirin. Serokê Giştî yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu hat destnîşankirin ji bo ku rikaberiya serokê niha Recep Tayyip Erdogan bike di hilbijartinên serokatî û hilbijartinên giştî de jî helbet opsiyonê wê rolê xwe hebe. Lê heta niha Kurdan çi helwêstên gelek diyar û eşkere nedane li ser ka li ser hindî ka ew ê piştgîriya kê bikin yan kê alî bikin, opsiyonê bikin yan ne di van hilbijartinan de yan jî wana wê namzedê xwe yê destnîşan bikin ji bo wan hilbijartinan ji bo Guftugo li ser rewşa siyasî ya Tirkiya bi taybet jî çend demek kurt yan mehekê berî ku yan du mehan berî ku hilbijartin li Tirkiya werin kirin em mêvandariya Birêz Kemal Burkay siyasetmedar û nivîskarê navdar li Tirkiya dikin. Birêz Kemal Burkay em gelkî gelkî kêfxweş in careke dî em te re diaxivin demek dirêj e tu nebûyî mêvanê me. Lê dîsan em gelek niha kêfxweş in ku te dibînin careke dî me dixwest em behsê rewşa siyasî ya giştî li Tirkiya bikin. Taybet jî piştî destnîşankirina Kemal Kiliçdaroglu ji bo ku berêkaniyê bi Erdogan re bike. Rewş çawa ye? Çi tê gotin, çi tê kirin? Belê. Kiliçdaroglu ku hat nîşandan wek Berendamê Peymaniya Gel ango ne tenê bi navê partiya xwe bi navê şeş partiyan hate nîşandan. Tabî wê Kiliçdaroglu çi bike? Yanî bernameya wî çi ye? Tiştê ku heya îro hatiye nîşandan, hatiye eşkerekirin Kiliçdaroglu û hevalên xwe wê Tirkiyê vegerînin sîstema berê ango sîstema parlamenîyê. Çend salan berê malûm e li Tirkiyê sîstema parlamenî hebû lê zagona esasî, qanûna esasî hat guhartin û ya sîstema serokkomarî çêbû. Di vê sîstemê de hêza dewletê, hikûmetê, hêza saziyên edaletê ango dadmendiyê ketine dest merivekî. Belê. Vê wextê jî bi rastî ez bi xwe min ev tişt şaş didît. Belê. Yani Belê birêz fermo kerem ka. Fermo fermo. Yani niha ev hevpeymaniya gel û Kiliçdaroglu dixwazin ku vegerin sîstema berê. Yanî ev restorasyonek e. Aliyekî baş e. Yanî sîstema parlamenterî ji sîstema yek merivî baştir e ez dibêjim. Belê. Lê ev têrê dike ji bo demokrasiyê. Yanî ji bo çareseriya pirsgirêkên pirsên Tirkiyê û pirsa Kurdî bi taybetî ew têrê dike? Na. Em bêjin pirsa Kurdî, em ê em ê behsê pirsa Kurdî bikin birêz Kemal Burkay. Yanî eger hat û em em siyaseta Erdogan û AK Partiyê dizanin di van çend salên yanî 20 sal e ew li ser desthilatê ne. Lê eger hat û Kemal Kiliçdaroglu û tifaqa xwe ya şeş alî geheşt desthilatê ji bo Kurdan Yanî ji bilî ku babetê ku guherîna sistem ji bo sistemê parlemanî çi dî wê di qazaca Kurdan de be li demê ku em dizanin ew di desthilatê de bû berî niha jî partiya wî û hinek partiyên nijadperest di tifaqa wî de ne. Belê. Heya nuha di bernama Partiya Gel de û di gotinên Kiliçdaroglu de ji bo çareseriya pirsa Kurd tiştekî eşkere tune. Rast e ew behsa wekî aşîtî dike lê aştî çawa çêdibe? Li welatekî wek Tirkiyeyê ku salane şerê Kurdan tê kirin. Ne tenê li hundir welat heya li der sînora jî Tirkiye têkilî mesela êrîşî wî alî sînoran dike. Li Kurdistana Başûr, li Rojhilat, Gelo ev mesele bê çawa çareser be? Ya ku ev çareser nebe çawa aştî tê Tirkiyeyê? Mesele ev e. Mixabin di bernama peymaniya gel de. tiştek ji bo Kurdan tune. Her wisa jî Kiliçdaroglu heya niha projeyeke xwe pêşkêş nekiriye bo çareseriya pirsa Kurd. Bona vê yekê jî yanî em nikarin hêvî bikin ku Kiliçdaroglu were û ew hevpevaniya gel pirsa Kurdî çareser bikin. Belê baş e. Belê Burkay Kurda biryara xwe daye çi bikin çi nekin ji van hilbijartinan re. Em dizanin yan ji bo namzed ji bo parleman hene lê ji bo serokatiyê biryara xwe dane yan hêşta çi biryar nedane? Niha belê biryar nedane. Ê ku bi navê Kurdan dibêjin bi navê Kurdan dikeve hilbijartinê yek HDP û hevalmendên xwe ne û zanin. Lê partiyeke din jî Partiya Maf û Azadiyan e, Hak-Par e. Hak-Parê jî heqê hilbijartinê stendiye. Ango dikare di kulanê de bikeve hilbijartinê. Lê tabî Hak-Parê wek serokatî endamek nîşan nedaye. Ev îmkana xwe tune lê dikare bikeve hilbijartina parlamenê. Ji bo wê endaman nîşan bide wê bike jî. Ew partî ez jî endamê vê partiyê me, endamê Hak-Parê me. Belê. HDP jî heye niha biryara xwe nedaye. Wê çi biryar bide nizanim. Xuya ye wê piştgiriya Kiliçdaroglu bike. Em ê em ê li wî demî dîsan we mêvan bikin yan yek ji partiyê mêvan bikin ji bo em bizanin ka biryara we li ser çi binimaya. Birêz Kemal Burkay wextê me gelkî kurt e û pitir wext rê nade me. Em gelkî spasiya te dikin. Hêvî dikin careke dî me bitir derfete ve. Kemal Burkay siyasetvan û nivîskarê Kurd bi me re bû. Spas.